Xizmetê ji vî gelî re bikin, em wî biparêzin. Hûn li vir çi dikin ser vê cadê tam hûn çi dikin? Em kontrol dikin vê cadê, çûn û hatin di bin destê me de yê. Çi ereba tê em sax dikin, tiştekî yasax tê hebe em qebûl nakin. Bajar di bin destê me de yê bi temamî û em miletê xwe diparêzin li vê derê. Heta niha tiştekî ne baş, tiştekî ku em bêjin ji bo ewlekariya we, zirar vê tehlîkeyê vê şiphe we jê kiribê, fikar we jê kiribê heye yan na? Tişkî wan me nedîtî lê em hazir in ji her tiştî re. Çi xwaz zirar, çi xwaz talûke, mirin, kuştin em jêr hazir in ji bo gelê xwe em fedakariyê jêr bikin. Û em ji doza xwe venagerin. Em li dû serokê xwe ne, em li dû partiya xwe ne. Em ê vî miletî heta dawî biparêzin bi xwîna xwe. Li çend nuqteyê nobetê hene li bajêr, nuqteyê kontrolê? Li nuqteyê kontrolê li sê nuqta hene, Riya Dirbêsiyê Qamişlo, Riya Serê Kehniyê Dirbêsiyê, Riya Hesîça Dirbêsiyê. Li sê ciya şev û ro nobet tê girtin ji bo gelê Dirbêsiyê. Em wî biparêzin. Baş e li nava bajêr jî ev asayîş tê bikaranîn ya na? Yanî tenê hûn li ser riyê navendî, merkezî nobetê digirin ya jî li nava bajêr li sûkê jî kontrol heye? Li kontrol bajar gişt bin destê me de yî. Lazimî hebe tiştek derkeve em bi deqa em li cem gelê xwe ne. Asayîş heye yani. Asayîş heye. Baş e gelek spas. Belê spas ji we re ser çava gelekî bi xêr û xweşî em spas ji we dikin. Ez gul nadim ez ê zend û benda badim Zordar dibe ez gul nadim ez ê zend û benda badim Ez ê lê gil hû seradim. Azad dibê bi şorşa min ê. Ez ê lê gil û seradim. Azad dibê bi şorşa min ê. Temaşevan nêja em niha jî li bajarê Dirbêsiyê li mala gel in. Ev der jî wek saziyên din yê li bajarê din ê Rojavayê Kurdistanê mala gel rêveberiya bajêr birêve dibe. Sazî girêdayî vê malê hene, girêdayî Meclîsa Gel e Mala Gel. Niha li gel me Serokê Meclîsa Gel ê bajarê Dirbêsiyê Birêz Numan Erebo heye ew ê ji me re behsa hem behsa bajêr hem jî behsa xebatên xwe bike. Merheba ji we re. Ehla û sehla sabah. Mala Gel an jî Meclîsa Gel we kîngê saz kir? Me di destpêka vê salê de wek meclis saz kirin û meclisa gel bi giştî Dirbêsiyê di konferansa wê di dawiya meha Sebatê de çêbû, hate avakirin weke bi rengekî rêxistinî fermî ji bo nav vî bajarî bi rê ve bibe. Belê. Ba hûn dikarin hinekî behsa bajarê xwe bikin, çiqas însan tê de dijîn, kîjan sazî henin, hûn çawa bi rê ve dibin? Di vî bajarî de yanî hejmara kesê tê dijîn bi bajar bi taybet nêzîka 30,000 kes tê dijî ji bilî gund wê ê derdorê di vir de niha saziyê gihe bûn saziyê. Çend gund hene? Gund nêzî 360 gund teqrîben hene girêdayî 360 gund girêdayî Dirbêsiyê ne. Baş e ji xwe bajar li ser xeta Sînorê ji aliyê bakur ve serxetê kîjan bajêr nêzî wê ne? Ew jî bajar navê wî Dirbêsiyê ye, ew jî bi xwe li hember wî ye. Wekî din kîjan bajar nêzî? Bajarê nêz Qoserê nêz e, hinkî rojavayî Dirbêsiyê dikeve nêzîkî 10 kîlometre. Ji vir û heta Qoserê çiqas heye? Yanî karibêje ew ji dor 20 kîlometre tişkî wa yanî nêzîk heye. Baş e, li nava Dirbêsiyê we behsa saziyê dikir, niha çend sazî ji aliyê meclîsa we ve têne birêvebirin? Niha bajar bi tevayî yanî dikare bi rengekî fermî ji hêla meclisa gel ve têve birêvebirin. Ji ber sîstem bi rengê xwe yî berê tune yî. Niha kontrola bajêr û her tiştê wê pirsgirêka milet em çareser dikin. Parêza parêzvaniya vî bajarî gelê me dike. Ji bo vê yekê em dibêjin bi fermî yanî heger me îlan nekirî jî me bajar xistî dest xwe ema di naveroka wê de em bajarê xwe bi rê ve dibin. Pirsgirêkê gel em çareser dikin. Parastina wê em dikin. Meselê betrolê û ê benzînlika gelê me li ser bi xwe ew kontrolê dikir. Ew jî di kontrola we de ye? Ew jî di kontrola me de ne, em li gelê xwe belav dikin. Wan çawa kontrol dikin? Yani çawa belav dikin? Bi heqê wî distînin belav dikin ya jî ji bo ku tiştek pirsgirêkek çênebe hûn kontrol dikin? Ew bi xwe ji bo nage pirsgirêk çênebin ji ber hinkî kêmayî dihat betrol di vê demê de rewşa Sûrî tevayî yanî hinkî dibû astengî ji bo nehatina betrolê. Ê ji bo vê yekê ji bo pirsgirêk û pevçûn dernekevin li bajarê me, me komîtene ava kirin van kontrola van benzînlika dikin. Çend komîte we hene? Komîtê me nêzîkî deh benzînlik hene ê bajarê Dirbêsiyê. Ne tenê benzînê bi giştî çend komîte hene? Bi giştî komîtê me nêzîkî 17 komîte hene. Hin jê civakî ne, hin jî ê parastinê ne, ê disiplînê ne, ê siyasî hene, ê tekliya hene, ê komîtê ê jinê hene, ê ciwana û sporê hene. Yanî bi tevayî 17 komîtê me hene. Perwerdê hûn çawa birêve dibin? Dibistanê we jê hene yan na? Dibistana Kurdî zêdeyî salek wê li Dirbêsiyê vebibû lê niha bi rengekî ev dibistanên fermî ê dewletê me dibistanek xist bin destê xwe em lê zimanê Kurdî didin bi kar tînin. Tenduristî? Tenduristî hîn jî yanî van roja em ê bixwazin wê jî têxin bin destê xwe. Wekî din xebatên çand û hunerê, xebatê paqijkirina bajêr, jiyana nava bajêr, esnafan di van wara de jî xebatê we hene an? Xebatê me hinkî karê me pirsgirêkê me pir in yanî ê paqijiya bajêr bi xwe ew jî projeyê me hene yanî komîtê me yê ê bî eg vî karî bikin ji bona wekî di komîtê me merseleyê parastinê wan bêtir niha em ser terkî dikin ji ber herêma me hedef ji kesnî biyanî re ji bo nage xerabiyê lê bikin. Ji kê re mesela? Ê em zanin dewletê derdorê wek Tirkiye bi taybet dijminê gelê Kurd li her derê yê qebûl nake gelê me bigihê azadiya xwe û sîstema xwe ava bike. Ji bo vê yekê di her demê di gefan dixwe û yan jî di riya ajanê xwe re dixwaze xerabiyê bîne herêma me. Em ji bo vê yekê em dixwazin kontrola parastina bajêr bêtir em niha li ser wê terkîz dikin. Yanî mijara xala ku niha girîngî didin ji bo we Mijara ewil e mesela ewlekariyê. Ew a ewlekariyê ji ber ku heta niha bi sal û hinek me aramiya vê herêmê parastiye, em dixwazin ev reng bi reng yanî ev aramî bi rengekî giştî dewam bike heta ku em karibin sîstema xwe bi xurtayî li vî bajarî pêk bînin û heta sîstem jî hilweşe ku em bajarê xwe li gor sîstema xweseriya demokratîk bi rê bibin. Baş e ji bo Kurdên li dervayê Rojavayê Kurdistanê, ji bo Bakurê Kurdistanê ku vayê hema deh kîlometre nêzî wê ye.